Daxuyaniyek pê daxuyaniyekê û civînek piştî civînekê derbarê kampa rûkban tê encamdan. Beyko tu çareserî ji rewşa kampê ra were dîtin. Vê carê jî desteya peywendiyên giştî û siyasî li kampa rûkban ragihand ku netewîniyegirtî neşteciyên kampê bervexefka li hevhatinê bi rejîma Esed ra dibe. Desteya peywendiyên giştî û siyasî di kampa rûkban da daxuyaniyek belav kir û têda got ku neşteciyên kampê bi tu awayekî razî nabin, ne li hevhatinê li gelê rejîma Esed encam bidin û ne jî vegerin deverên dibin kontrola rejîma Esed da. Hevdemê rexnekirina wê li netewîniyegirtî ku ew hewl dide neşteciyên kampê berev xefka li hevhatinê bi rejîma Esed ra bibe. Derbarê civînên ku Rûsya û Esed bi neşteciyên kampê ra encam dide, di daxuyaniyê de hatiye ku ew civîn ne yekalî û ne fermîn e û tu rewatiya wan civînan tune ye. Daxuyaniya navbûrî ofîsên netewîniyegirtî bi taybetî ofîsa Şamê bi paşguhdana rewşa kampê tometbar kir û got ku wan tiştekî ciddî û berçav ji rewşa kampê ya xerab ra pêşkêş nekirin û tevî zanebûna wan ku rêjeya zêdetir heştê ji salî ji neşteciyên kampê naxwazin vegerin deverên li jêr kontrola rejîma Esed lêbelê ew berdewam civînên bêsûd û bêwate encam didin. Bi mebesta xapandina neşteciyên kampê ku vegerin deverên li jêr kontrola rejîma Esed de. Desteya peywendiyên giştî û siyasî li kampa rûkban gotinek arastî netewîniyegirtî kir û got ku çareseriyên demkî bêsûdin û rewşa mirovahiyê çareser nake û daxwaz ji netewîniyegirtî kir ku bi erkê xwe bi temamî rabe, ew jî alîkarî û parastina sivîlan nek xapandin û kuştina wan e. Herwiha bang li netewîniyegirtî kir ku helwesta wê derbarê neşteciyên kampê bê alî be û eger nikare alîkariya belengazan bike, bila nebe sedema êş û azarên wan. Rûsya û rejîma Esed berdewam fişarê li ser neşteciyên kampa rûkban bi dorpêçkirin û birçîkirina wan dike. Ta ku wan neçar bikin ku rêkeftinên li hevhatinê bi rejîma Esed ra encam bidin. Hevdemê bêdengiya netewîniyegirtî û encûmena ewlehî derbarê dorpêçkirina kampê.